Komela mafê mirovan ya Şaxa Amedê dest bi çalakiya nûbeta aştiyê kir. Gelek rêxistinên sivîl ji bo piştgiriyê serdana Komeleyê kirin ku yek ji wan jî komeleyan dayikên aştiyê bûn. Li vir ser daxwaza aştiyê beşdar hizb û nêrînên xwe jî parve dikin ku dînin ziman çareseriya pirsgirêka Kurd tenê bi aştiyê çêdibe. Em başê dixwazin ew destê xwe qirêj dirêjme bikin. Destê başê dirêj nakin, destê qirêj dirêjme bikin. Em heta kê rivayê 40 sal em bê bariş em bê îsal başê kirin Kurdistanê me. Ew bi kuştin û bi şîddet û bi girtin tê ser me. Em vî tiştanekê qe qebûl nakin. Heta emrê me hevê damla xwênê canê me darin. Mir ku çavên seva zarokê, seva temamê girtiye neyê xwe tenê. Seva tevê girtiye, mir ku çavên kolan avin û me berxwînin. Hate destnîşankirin di dema pêvajoya çareseriyê de sê-çar sal aramî û aştî hebû ku ew dem rewş bi her awayî ji bo Tirkiyeyê û ji bo bajarên Kurdan gelek geş û şêm bûn. Bugün İnsan Hakları Derneği'nin Merkez Yürütme Kurulu'nun almış olduğu karar ile başlatmış olduğumuz barış nöbetine ilişkin Ji bo bangewaziya destpêka nobeta aştiyê daxuyaniyeke hevpar jî hate dayîn. Serokê Komela Mafê Mirovan ya Şaxa Amedê Abdullah Zeytun daxuyaniyê xwend û bang li hemî beşê civakê kir ku deng bidin dengê aştiyê. Li wir behsa rola erka Komela Mafê Mirovan jî kirin ku Komela bi bizavên xwe ya aştiyê tên haskirin. Abdullah Zeytun destnîşan kir pirsgirêka Kurd ne tenê li herêmê bandora xwe li ser hemî Tirkiyeyê dike û lêgerîna çareseriya pirsgirêkê wê feydeyek mezin bike ji bo neskirina maf û azadiyan her wiha pêşxistina demokrasiyê. Wî wiha devam kir. çatışma çözümü deneyimlerinde de tanık olduğumuz üzere Di ceribandinên çareseriya pirsgirêkan da di pirsgirêkên etnîkên vekiya Kurdan aştiyek mayînde bi destpêka gotûbêjan û îmzakirina peymanek hevpar dikare bi ser bikeve. Herçend bingeh û sedem li hev cuda bin jî li Tirkiyeyê jî rê û mekanîzmayên bu çareseriyê dikare bibe derman. Gelek sazî û dezgeh jî piştgiriya vê çalakiyê dikin. Weqfa Mafê Mirovan, Sendikaya Kedkarên Saxlemiyê, Platforma Ked û Demokrasiyê jî piştgiriya xwe ragihandin. Nûnerê wan serdana vê çalakiyê kirin û hizb û nêrînên xwe ji bo dengê Amerîkayê parve kirin. Peyvê aştiyê jî hindik bûye. Divê em her yek wek aktivîstên Mafê Mirovan peyvê aştiyê zêdetir bikin, gûr bikin, geç bikin ji ber ku dema ku dengê aştiyê dernekeve, dengê şer derdikeve. Em jî dixwazin ev aştî hem ewlî li van dore hem jî li Tirkiye gûr be, geç be û bingeha aştiyê çêve. Em tenê tekoşîna kedê nadin, em tekoşîna demokrasiyê jî. Ji ber ku heta ku demokrasiyek an aştiyek bi rûmet neyê ava kirin, tu kedkar, tu karmend, tu kes, tu bazirgan nikarin wek mirovan, mirovê bi rûmet jiyana xwe berdewam bikin. Pêşeroja tu kesî garantiya wê tune ye. Pêşeroja tu em bêjin siyasetê tune ye yani. Ji ber ku şiddet heye, pevçûn heye, şer heye. Ji bo vê jî destpêka viya ji Îropê da destpêkek müzakerê pir bi watê ye. Hêjayê gotinê ku ev çalakî wê her meh rojên înê bidomin. Her wisa ger eleqe û piştgirî zêde be, dixwazin ku rojên çalakiyê zêdetir bikin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.